Bi amadebûna parêzgehê Duhokê û jimareka berpirsên hikûmî, hizbî û fermandeyên serbazî û xêzanên şehîdên Çiyayê Metîna, îro salvegera şehîdbûna pênc pêşmergên Kurdistanê ewa li sala borî ji pakkirina mîna û têintiya li serê Amêdiyê canê xwe ji dest dayîn li Parka Beresîlê hate saxkirin. Ku di vê bîreweriyê de jimareka gotaran hatin pêşkêşkirin û herwesa gotara malbata wan şehîda jî hatin pêşkêşkirin û piştî Dayîhatina gotara amadebûyan perde li ser monumenta wan her pênc şehîdan li Çiyayê Metîna hate rakirin. Kesûkarên şehîda hêvî xwazin ku axa Herêma Kurdistanê bihête paristin ji her dijminekê. Herwesa daxwaz kirin ku hikûmeta Herêma Kurdistanê girîngiyê bê xêzanên wan şehîda bidin. Em gelek pê xweş bûn ku ev helkeft nedanay û em gelek eciz jî rastî me hem bîr hatine tû hatine bîra me. Xwedê em hez kin bo xêzana wî jî ev kirêdarin halê we nexweş e bo wî çitekî bikin. Heta nûke jî kurê wî dibêjin kanê bavê min hejar. Yê xerîb e ji bavê xwe heta nûke jî nizanin bavê yê şehîd bûye. Karesateka mezin bes îrada Xwedê em anî çikin kes pê çênabît. Elhamdulillah. Güzel. Ve medvêt evvel mentaqê nemînin. Sulh kevîtê. Nema baran mentaqê feqîr û jara besad were kuştin. Me gere hez kir. Metîna bêwijdan, dirreq û kafir, dîsan law kira qurbana bejnê bêwijdana gewir. Digel wan pêşmergeyên şehîd bûn hejmareka dî ji pêşmergehan birîndar bûn. Wan birîndarbûyan jî rûydan bi vî şêweyê dana diyarkirin. Rodan par sal 2021 pêncî heyva şeş bû. Spêdê me em hatîn ser ketîn daverêkê paqişkên rêka çiyayê Metînî de pêşmergeyên vêrê xalid xwe çêkin. Em hatîn ser ketîn em heşt nefer bûn. Ez bûm û Raîd Salar bû û Hogir Sayeqê Bacerê bû û pêş pêşmergeyên me jî di piştê de bûn. Em hatin seketin heta gehiştine ew lofa Rexihendê me dît saroxek sara me de pkk. Me hay jê nebû rastî wextê lê de çunku sara girtiye û ew li serî çiyayî bûn em binî çûn. Saroxek sara me de pênc heval me qehreman hatin şehîdkirin û em jî birîndar bûn. Û rewşa me jî nabijin me te ya baş e elhemdulillah em tên û çîn xwe bes ne ya dirist e jî tenduristiya me ya baş nîne. لە پێش قوتی خۆمان هاتووین کە ئەو بۆ ئەڵغامانی کە پەکەکە دایان ناوە لێرە ئێمە هەڵی بگرینەوە و قوتی ئێمە بێن لێرە نوختە و خاڵ دابنێن لە بۆی کە ئەم شوێنە ئاوادان بێتەوە و ئەو شوێنە مەترسی لەسەر نەمێنێ بەڵام لەو کاتی ئێمە کە هاتین ئێرە ئەو پەکەکە ساڕوخێکیان لە ساری ئێمەدا لە ناو سیارە من لە من بووم نەقی پێسوار بوو هۆگر ئەوە بە بریناری دەرچوین ئەو پێنج نەفەری ترە ڤاڵی ئێمە بوون شەهید بوون. Dayê heke ez şehîd bim, tabîta min denef mala min, da herdem kiça min û kurê min bihêne ser wî gorê pîroz. Xêzanên şehîda hêvî xwazin ku tevaya aliyên siyasiyek rêz bin da ku destkeftên Herêma Kurdistanê ku hezaran gencan canê xwe fîdayî wê axê kirî bihête paristin. Îsam Abdurehman Badînan li Çiyayê Metîna ser bi qeza Amêdiyê.